لدمکا زود د بانکا هلبژارتنên خودا دونالد ترامپ رخنه li جو بایدن girt li ser piştgirîkirina kirîna otomobîlên elektrîk. Hizra vê bike ew dixwaze kirîna otomobîlên elektrîk bike biryar. Ev dê sazkariya otomobîlên Amerîka bikuje. Li meha dawiyê ya kampêna helbijartinan Trumpî piştgiriyeka mezin ji serokê kompanya Tesla Elon Musk bi dest xist. Wî yekem kampanya serekeya otomobîlan saz kir û bi saya kampanya wî a teknolojiya boşahiya esmana em dikarin esmangeran bişînin boşahiya esmanî. Her ji dema serkeftina Trump Musk qayîl bû tebrî hikûmetanî bibe da alîkariyê di başkirina karê hikûmetê da biket û sehm û senedên kompanya Tesla bi pitir ji 25 sedê bilind bûn ku tevaya bihayê kompanyê di nav bazarî da gehişte pitir ji $1 trilyon bû yekem car di dema 2 salan da. Erê kompanyên durustkirina otomobîlên elektrîk çaveriya çi ji tîma Trumpî dikin ku serokê Tesla di nav da ye? Di pêşengeha Los Angeles ya otomobîlan da şêv skand, otomobîla Super Draco ya 4 meşîn nimayîş kir. Balkêş em hezir bikin ku Musk li wir be û serok şîretan jê werbigire. Ez bawer dikim ew ê bandoreka baş li ser sazkariya Amerîkayê bike. Ne bi tenê erebeyên elektrîk lê di hemû buwaran de. Armanc ew e meşiyanên berîkaniyeka pitir li gel kompaniyên biyanî hebe. Digel Sûzên Trump û danana baceka zêdetir li ser alavên hawerde wa heye şiyanên berîkaniya kompanyên otomobîlên elektrîkiyên Amerîka pitir bêt. Berdevkê kompanya Hyundai ya Kurya Başûr Melis Johnson dibêje. Kompanî de otomobîla elektrîk Ioniq 9 li wîlayeta Georgia dirist biket. Otomobîla Ioniq 9 wê li wir were çêkirin. Du kompaniyên hevbeşiyên betaryan li wîlayeta Georgia hene. Betarî û otomobîl wê li ser herda Amerîka bêne durustkirin û ji ber vê em ê pêgiriyê bi bazara Amerîkî bikin. Kompanyên otomobîlên elektrîk haydarin ku dibe Trump biryara kêmkirina bacê ya bi bihayê $7,500 li ser bikirên otomobîlên elektrîkê helweşînet. John Thomas ji kompanya Ampere ya sîstemên şehnê dibêjetin ev e beşeke ji pêşvebirina bazarî ye. Em hêvîdarî nev handane berdewam nebe. Li dawiyê hêviyama ewa handan bû pêşxistina sazkariyê be û ez bawer dikim ev tişte li Ewropa jî çêbûn ji berî siz bibît. Otomobîlan diyar kir ku li sala borî 1,2 milyon otomobîlên elektrîk li Amerîka hatine firûtin û ev e 7 sedê ye ji bazarê otomobîlan li Amerîka. Bo raporta Cenya Dolo, Xalid Fettah, Dengê Amerîka.